Berî du mehan di navbera du malbatên mezin yên Qamişlo de malbata Elî Cilê û malbata Qertemînî de şer derketibû. Yek ji malbata Elî Cilê hatibû kuştin, yek ji malbata Qertemînî birîndar bûbû. Êdî bûbû meseleyeke kêşeyeke yani ji ber kêşeyeke niştimanî ew şer derketibû. Her du binemal bûbûn xwîniyên hev. Ev du meh bûn rewşeke gelekî nexweş di nava endamên wan her du malbatan de hebû. Bi alîkariya berpirsên partiyên Kurdî, rûspiyên navçeyê, berpirsên HSD'ê û Rêveberiya Xweser her du malbat, malbata Elî Cilê û Qertemînî êdî li hev hatin. Di navbera her du malbatan de jî girêbesteke lihevhatinê çêbû. Ez yanî hadisik çêbû, xotkî me bû, xotkî wana bû. Xelata çêbû û elhamdulillah me safî kir xwe bi xwe ka hed û aîla û em muttefiq bûn ser hemû tiştî û camêrek ketinê jî gişa texsîr nekir û saeta wa xweş. Xweş yek ji wan birîndaran bû. Yanî te çawa tewasul bi aliyê din re kir? Ji roja ewil de taban ez û wana mittefiq bûn. Ti xîlaf tune bû. Heta roja wefatê. Wefatê jî xeletak çêbû. Ew jî safî bûn. Elhamdulillah. Şî mero Xwedê cî bike dûra mero îca hevdû cî bike me got Xwedê name de bi camêr jê berî bû law got siya xwe li me kir got kes nêzîkî vê cemaetê nebe û a dua yanî ne ew ne ew lawkê me jî ew di duê dî bû war çûyî ev derve çêbû ê a baş ew Xwedê qedera wî anîbû qeda û qeder çû birayê me ew şerta hemû tefand û me got birayê hev in lawik wextê berî bimire hed û malbat ew baş berî bimire got bine Apo distê min maç kirî şehaden got kes nêzîkî wan nebe xerbata çêbûyê û ne ez wan û ne tiştî keyê em birayê hev in. Ji stûdyoya me ya Qamişlo Salih Geddo sekreterê Partiya Çepa Demokrata Kurd li Sûriyê mîvanê min e. Kek Salih her demê li ser meseleyên siyasî dibî mîvanê min. Îro hûn beşdarî lihevkirina her du binemalan hatin. Destê we sax be. We karekî baş kir. Hûn êdî ji xeynî karê siyasî vî karên wiha civakî re jî mijûl dibin yanî partiyên me yên siyasî yanî çalak û aktîf in di çareserkirina van pirsgirêkên civakî de? Belê spas kak Diloxwîn. Yanî kak Diloxwîn wek hûn dizanin alozî li herêma me gelekî xurt e. Rewşa esayîşî hûn dizanin yanî Tevî gi aramî heye li herêmê lê car cara yanî nakokî di nav xelkê eşîra de, di nav malbata de, di nav ewa de çêdibin û wilo bûyî jî gi yanî tevgera siyasî kurdî têra vê rewşa alozî nake. Divê hemû yanî hemû fealiyatê miletê me, şexsiyatê civakî, şexsiyatê rewşenbîrî hemû fealiyat alîkar bin di vê meselê de. Yanî ev bûyera ku niha behs bû bi rastî Yanî bandorek wê hebû bi taybet li Qamişlo di nav du malbata de lê tiştê barkêş û tiştê gelek baş tê de gi di zerfê heyvekê de çareser bû, çareserbûnek baş jêr hat danîn. Ez bawer im yanî her du malbat jî Cê spasiyê ne gi bi ruhê kurdayetî, bi ruhê berpirsyarî ev mesele karîbûn çareser bikirina û aliyê gi alîkar bûn jî tê de. Yanî çi encûmana eyana be, çi encûmana eşairê kurdî û erebî be, çi hin şexsiyatê civakî ku rolek tê dilîstin wek bavê Luqman Gazî Biro yanî berdewam Van mesela çareser dike wek Fuad Hesarî bavê Dilo bi rastî vî şexsî wek malûmatê me hemû mesarîf hemû nefeqat jî ewî dan alîkarîk. Mezin kir di vê meselê de cê rehetiya xelkê bû yanî. Yanî dema ku em dibînin şexsiyatê me yî civakî û û xelkê dormendê herêma me tiştê wilo baş diqedimînin dibê cê spasiyê em dixwazin em jî piştgêr bin ji vê mesela wana re û ew jî ev keda wa jî dibe alîkarî ji tevgera kurdî re ji xêrê re ji ji peymanê baş re. Yanî tiştekî baş ez bawerim çêbû û hekê ku alîkarî kir û musaheme kir. Hîn hîn pirsgirêkê vî awahî civakî mezin di nava xelkê me de mane li wê derê ku pêwîstiya wan pê hebe yên weke we û civaka sivîl bikaribin bibin navbeynkar çareser bikin? Yanî bêguman yanî welateke û mileteke yanî nakokî hene û gelek pirsgirêk hene. Em hêvîdar in ev xelkê van karê baş dikin berdewam bin di vî karê xwe de. Yanî çi di meselê aborî de bi, di meselê malî de bi Dikaribin biqedimînin çi di meseleyê musalahata de be, di ewa de be, yanî ev tiştekî baş e, karekî baş dibe û ev karê ginha doh bû, bi rastî jî bandora wê li ser herêmê hebû û piştgêriya rêveberiya xweser û hêzê esayîşê jî gelekî xurt bû jê re. Yanî ev tişt dibe alîkarî ge aramî di menteqê de xurttir bibe û dikeve berjewendiya miletê me bi tevayî de. Gelekî spas Salah Geddo, Sekreterê Partiya Çepa Demokrata Kurd li Sûriyê spas ji bo te û ji bo wan hemû kesên ku destê wan di vê silhê de hebûye. Mala we hemûyan yek bi yek ava be. Spas kek Salah.